Belê temaşevanên hêja dîsa em vegeriyan bi çîrokek nû û mijarek nû. Tu zane ew telefona destê te de dikare tiştna din bike beramberî ew tiştê ku tê pê dike. Yanî ez dixwazim ji we re bêjim ku ez dizanim telefona we dikare çi bike û çi neke û çiqas hêza wê heye û ne ez tenê. Ez û çend kompaniyên li Silicon Valley û li Sînê û çend hikûmetên navnetewî. Lê ez ê ji we re bêjim telefona te temaşevano tim li te miqate ye. Dizane ku tu kur î, tu li malê yî, tu li derveyî malê yî. Bi berdewamî zane tu çi dikî û çi nakî. Dikare çavdêriya te li hundirê malê û li dervî malê bike. Yanî dizane tu dirakirî an tu rûniştî yî. Tu yan tu dirûtê an tu cihê xwe de sekinî te. Tu bi xwe yî an hinek din te re ne û bi giranbûna te zane û dirêjbûna te jî zane. Tê bê wa ma çawa çêbû dirêjbûna min? Dirêjbûna min çawa zane? Ez ji te re bêjim dirêjbûna te çawa zane. Dema ku tu bi telefonê diaxive, ne tu telefonê dê ser guhê xwe û wilo telefonê jî guhê te heta erdê riyê aksilometrên û çend santîmetre davêje ser ji ber ku ji guhê te heta seranserî serê te çend santîma davêje ser û wisa dirêjbûna te nas dike. Tê bê temam çawa giranbûna min dizane xem nake. Ev ya jî ne zor e. Hema as ew asansormetre ewa ku dirêjbûna te zane ji guhê te heta erdê. Ku hereketa telefona te dizane û di tê de nas dike Çend gava te avêjtî û çiqasî tu dimeşî bi xurt çiqas xurtbûnê ew meşa te ye û çiqas derdikeve li ser derencan û çend qata tu derdikeve û çend qata dadikeve û di çend proseyên hejmarî piştî wê dikare giranbûna te derxîne bi teqrîbî yan ne bi temamî bi teqrîbî derdixîne lê tê bê xem nake bira vê here giranbûna em zane zane. Lê ez tişkî dî ser bêjim, tê ji min re bêje. Tê bê çawa çavdêriya min hundirê malê dike û ew telefona cem min e. Ya ser maseyê ye ya li cihekî din e. Û ez ê ji te re bêjim ku di mala we de wifi heye. Û dema ku di navbera we dirû û tê di wa pêlan dişkîne. Yanî meriv mîsalekî ji te re bîne hewzek. Wexta xwe davêj nav avê, avê dişkîne, avê dişkîne tê dire. Timsah wexta dikevine avê de çawa cê te nas dike, di hereketa avê nas dike. Ev jî mirov wilo bîne. Ji bo ku hesantir bikim bînim ber te, di lokolînekê de di zankoya Kalîforniya de di sala 2018 de hiştin telefon bixebite wekî soner û wekî nexşên şêweyên sirîdî ji pêlên radyo çêkir. Di wê odê de çêkiribûn her kesek ku di navbera wa pêlan dirû dihat çavdêriya wan dikir. Heta ku di navbera wa jî dîwar jî hebe çavdêriya wî dikir ji ber ku telefon dîwar nas nake. Dîwar cem wê tune. Bê guman yek ji we bêje ku ev pêlên radyo serê sedî ne rast in. Xem nake. Bêhil ez ji te re bêjim dewam bikim. Piştî ku lêkolîn xilas kirin ku rêjeya kualîtiya naskirina cih û rewşa te bi wan re giha 92.6 ji sedî. Tê bêje tu serê xwe eş bik û tê bêje hem di şikir ji Xwedê re ez ne li malê dimînim û ne tu mudeyê li malê me. Hema ez tu yê malê ve digerim. Tevî ku ev pirsa te nakeve serî de lê xem nake ez ji te re bêjim. Telefona te cihê te gişî dizane. Bere veya di bala te de be. Di malê de an hundirê dervê malê de. Hin application wek WhatsApp, Facebook, Instagram yek ji wan a. Wexta tu dadixîne ji te dibêje em dixwazin bigihîn location an cihê te. Tu jî dibê temam bigihî. Wilo her du saniya cihê te tomar dike. Yanî 40,000 car di rojê de. An di riya înternetê de an di riya burcên telefona. Bêguman tê xem bixwe û tê bê ya bo ne înternetê ji me lazim û ne torên telefona ji me lazim in û ne burcên telefonê ji me lazim. Her du ji wa bigirim û xwe jê xilas bikim. Temaşevanê hêja. Carna ev gav sûda wê heye. Lê te ti carî ji xwe re negotiye çima Google Maps ji te re dibêje ku ev riya ku tu dirê ye sekinî an girtî ji tirimbêlan. Gelo ji ku nas dike? Ji telefonên di tirimbêlên ku li wê riya ku tu herê. Ji ber ku Google Maps dibîne ku ew tirimbêlên li ser wê riyê sekinî ne. Google Maps xurtbûn û hereketa û cihê wan bi riya telefonên li wir gava ku hejmarek baş ji tirimbêlan sekinî ne dizane ku ew rê hatî girtin û wilo hişyarî dide xelkê ê ku herin wir. Yek wê bêje temam telefona min cihê min nas dike û dizane ez çi dikim û ez dirim ku lê ew nizane çi di bala min de ye. Temam bera ez vê ji te re bêjim tevî ku belkî zanibe belkî nizanibe bes xem nake ez xwestim bera ez vê ji te re bêjim hema wilo wek kevirekî jî bavêjim. Di sala 2015 de komek ji lêkolînerên di merkeza telefon-ka li Barcelona, Îspanya hiştin telefon nas bike. Hestê ê ku telefonê bi kar tîne çiqasî aciz e bi rêjeya serê sedî. 83 ji sedî bi riya çavdêriya tiştên rengereng. Yanî wek dirêjbûna dema ku tu nameyekê deyne û ew dema ku telefon nehatin ji te re û hejmara programên ku tu vedike çiqas demê di wa applicationan dibîne û di navbera wan dirû tê an na li strana guhdarî dike an na û ev ji xeynî mîkrofona telefonê dizane ku cihê ku tu lê qelebalix e an lo. Û biriya sensolên kamîra te dizanin ku cihê tilê şevreş e an rohnî ye û dema ku nas dike ew program diaciz e gotarekî nîşanî te dike ji gotarên Bosfê ku ev gotar ji rengê ê ku aciz dibin van gotara dixwînin. Ji bo çi? Ji bo ku zanibin kualîtiya programê di pêşbîniya bi şêweyên mirovan dema ku ew aciz dibin û bi ser ketin di riya wêşana zindî hek ew kes xemgîn e an na. Û ne ev tişt tenê. Telefona te dizane li ser tendirustiya te nî derûnî. Mirov bi erebî dibêje nefsî û tirkî dibêjin psikolojî û dibêjin gelekî zane. Dikare komek ji nexweşiyên derûnî teşxîs bike wekî xemgînbûn an bîpolar an şizofrenya. Di sala 2018 de sê zanyar li Kelîfornya di nava wan de rêveberê dezgeha tendirustiya derûnî a nîştîmanî li Emerîka dikarîbûn programekê çêkin tu daxînî li ser telefona xwe û ew programê dest bi çavdêriya te bike. Lê ji dêvla ku çavdêriya te bike, çi dike bi mobaylê? Çavdêriya her tiştekî tu çawa pê re didû distîne. Yanî bi hûrgiliyên te fêm kir. Mînak ku tu çawa dinivîsîne û xurtbûna te di nivîsandinê de û çiqas hejmara şaşiyên te di nivîsandinê de û dema ku tu nameyekê dinivîsîne tu di cih de dişîne an nameyê vedigere di dû de tu dişîne. An tê bêjî ya çi îşê xemgînbûnê ji vê. Çawa? Qey tu ji kurmanciyan fêm nake hey Sebbav. Ez vî dekşûrê Sebbav re dubare bikim. Yekem tişt erê îşê wê jê ye meaciz e. Ji ber di testekê de heye bi navê tral tê bikaranîn di qudreta mirovan di cîhanînan karên li ser wa. Ew jê rê wêneyek yokî bên tê karê wê hejmara tîpan re bigîne hev. Yanî yek a, do, bê û wilo berdewam bike. Ber ku tê zanîn di zanista derûnî de ku ew kesên bi nexweşiyên derûnî ê di mêjîn de ev test li wan zor tê. Rû bi rastî bêjin li min jî zor hat. Û di vê testê çend awayên nivîsandinê tê xuyakirin bi van nexweşan û dan û sandina wan bi kîbordê re, an ku şêweyek ji şêweyên vê testê ye ku werin encama di encamê de ew her sî zanyar ên ku program çêkiribûn dikarîbûn dest deynin li ser data an jimarên an ku program bi kar danîn ku tehlîl bike ji bo ku zanibin cûreyên wê wek dema ku tu bi vî tiştî bike yanî tu tu ji vî şîwî deyne tu çawa bi kîborda dû distîne tu çawa di nameya dişîne wê demê program dizane ku tu bi vê nexweşiyê ketî an tu bi wê nexweşiyê bikeve û wilo yanî serê min neêşîne û bes û ez aciz bûm bi xatirê wilo.